Baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpevîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser berdewamiya girtina serkird û endam û alîgirên Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji aliyê PYD'ê ve her wiha rewşa Sûriyê ya dawiyê û kongreyên ji bo çareseriya krîza Sûriyê tên lidarxistin. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Hesen Salih, Cêgirê Sekreterê Partiya Yekîtî Kurd li Sûriya, Mamosta tu bi xêr hati stûdyoya Arkê. Di nav xêrê de wê ser çava ehlen we sehlen. Di destpêkê de ez dikarim, ez dixwazim bizanim ji ber çi heta niha gelek serkird û endam û alîgirên Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di zindanên PYD'ê de ne. Ji ber çi nehatine berdan? Ez dibêjim yanî PYD wek partîk bingeha wê fikrî û nerînê wê partiyek yekalî ye, diktatoriyet li cem heye, dixwaze jiyana siyasî qedexe bike û ti weke dibêje pir partî tune bin yanî rexek tenê bê weke mîna ev rejîmê rejîma Be'es û rejîma berî niha Sovyet û rejîmê sosyalîstî ê Rojhilata Qara Asya û ev rengê ku yanî hatiye helandin dewra rola wê nemaye ew weke dibêje dawiya bermayê ê rejîmê ew desthilatdarê ê ku dixwazin her tiştî bindestî xwe bikin. Belê armanca wê dixwaze Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê tune bike yan jî armancê yan jî dixwaze Kurdên Rojavayê Kurdistanê ev aliyên siyasî yê li dijî siyaseta wê ji Rojavayê Kurdistanê derkevin çi mebesta Bi rastî di asta yekê de dixwaze Encumena Niştimanî Kurdî lawaz bê, bê rol bê. Çimkî Encumena Niştimanî Kurdî nûnertiya gelê Kurd dike û viyana gelê Kurd temsîl dike. û rolek baş lêzê ser çarçova navdewletî, nexasim amadebûna wê di Kongrê Cinêv û tevgera wê li nav dewletê xwedîbiryar û naskirina pirsgirêka kurdî bi wana ji bo wî çareserîk jê re bê, ev bi wane xweş e, mixabin yanî naxwazin ku rexekî kurdî di vê dema hestiyar de berevaniya pirsgirêka kurdî bike. Belê mamoste tu bi xwe jî di zindanên PYD de bû, çend roja tu zindanê wan de ma, rewşa te di zindanê de çawa bû, çi ji we re gotin, sedemê girtina we çi bû? Bi rastî ev ye nexweş ew e ku ti pirs ji min nekirin. Belê. Ji ber gerek gotibe ka ji ber çi ye lê ez dikarim bêjim bê ji ber çi bû, ji ber ku ew şehîd Hebîb Qedrî di pazdehê tebaxê de wextê termê wî anîn bi rengekî nerêz girtin, pêşwaziya wî bû û heta giha asta ku cemawerê pêşwaziyê de bû ê Encumena Niştimanî Kurdî û xelkê Sivîl bi dehê hezara li pêşwaziyê de bûn, ew term ji wan nav destê wan revandin û ji rêya giştî derxistin û xwestin ber êvarî bi rengekî weke dibêjê veşartî wîna bispêrine axê. Ji ber wilo wextê me bihîst em çûn û milet weke serhildanek piçûk di nav goristanê de kir ji ber ku xwestin heta bi dergehê goristanê jî li ber milet bigirin û tiving di ser wan berdan. Ev bi min nexweş bû gelekî min dît û ev rengek ev rengekî bi çi rengî me bê nayê pejirandin divê deng bilind bibin û bi navê encûmanê ez peyivî min got encûman ev Hebîb Qedrî pêşmergekî xwîna xwe di ber xaka Kurdistanê de rijandiye û ev pêşmergê roj amade ne di ber her çar parçeyê Kurdistanê de berevaniyê bikin û ev cihê rêzê û hurmetê ne û gerek ne bi vî rengî PYD û hevalbendê xwe teamul kiribane gerek ev rengê ku astengiyê ku çêkirin dê xuya kirin ku ti pêşeroj ji wan tune ye û ji aliyekî dî ve jî em ê hewl bidin ku ev pêşmerge Werin berevaniyê di ber xaka xwe de bikin, çi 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 wextî me bî û kî razî bê kî ne razî bê. Belê mamosta ev serkirde û endam û alîgirên Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di zindanê de hemû bi te re di zindanê de bûn. Kî bi te re bû? Rewşa we çi bû? Heta niha çi pirs ji we hat kirin li wir? Her teban ê bi me wextê ez birim mixabin heta ez guhestime wî cihê Lê ez girtim çavê min girêdan û ev tiştekî cihê şermê bû. Ew cihekî wa bû li Rojava û Bakurî bajarê Qamişlo bû. Yanî. Ev rengê teamulê bi min re anî bîra wan e û ez 19 cara cem rejîm hatime girtin û bi vî rengî min teamul min re nekirin yanî gotin û ev emir wilo li cem we ye li cem me ye yanî ew weke dibêjê weke her keskî ji wan e weke alavekê ye li cem ê ku ew emir didine wan e cihê mixabiniyê yanî ew dixwazin Yanî ew girtiyê encûmanê û hevalbendê wê wê civaka sivîl wana çavtirsandî bikin. Ev siyaseta hay çewt ti carî li cem miletê me nayê qebûlkirin û miletê me karîbû li ber xwe bide dema rejîm bi dehê sala û ji girtinê û ji wêrankirinê netirsa, niha jî natirsê wextê di ber mafê xwe de tê eşkencekirin, tê Acizkirin car dî wê li ber xwe bidê. Belê mamosta kî bi te re di zindanê de bû, tu tenê bû, rewşa te Bi rastî ez gihandime wê dirê, ez sê rojê pêşî ez pê dihsam ez bi tena xwe di odekê de me. Belê. Çavê te girtî bû? Yekî na çavên vekirî bû lê yekî yekî çavê wî tenê xuya kir rûyê xwe dinixumandî nobedarî dikir li ber derî derî yanî. Roja siya em bi darî hevxistin ê li wê dirê. Çar serkirdeyê Partiya PDKS'ê bûn, Mamoste Mihemed Smaîl, Nafe û Ebdulkerîm Ebû Bêşo û Neşet Zaza. Ev me dîtin. Em hinekî lev rûniştin û me behsa mesela xwe kir bi amadebûna yekî ji asayîşa. Lê roja dî Mamosta rehmetî Îsmaîl serkirdeyê partiya me wefat bû, ji min re gotin em ê te bibine ser goristanê ji bo tu hazir bê ser veşartinê. Wextê ez birim bi tirimbêla xwe li wir got serbest berdayî. Belê mamosta ji ber van girtiyên enekesî, enekesî heta niha çi kiriye? Gelek çalakî we li Rojavayê Kurdistanê, li Ewropayê, li Herêma Kurdistanê we li dar xistin. Çalakî we Ji ber çi heta niha berdewam nekirine, çima rawestiyayî ne? Hûn dikarin çi dî bikin ji bo va girtiya kêmas? Ez bêjim encûmanê yek ji biryarê kongrê siyemîn bû û ev kiryarê xirab ê PYD'ê divê em beramberî wan rabin bi rengekî sivîl û rengekî aştiyane. Ev biryar bi her encûmanê xwecihî hene. Ev li ser wa dimînê. Îro di dema 16 mehê piştî girtina me bi rojekê derketin li Qamişlo hemû bajarokê bajar bajarokê Kurdistana Sûrî xasan Cezîrê derketin lê piştre jî xwepêşandanek dî jî li bajarê Qamişlo biryar ji bo yê hate dan lê weke tu bêjê nefsa eynî siyaseta rejîm bi me re kirin em hingî dihatine Kurdistanê gotin em ê Xortê xwe derxin di nefsa demê de û nefsa cî de. Fe xuya dike encûmanê nerî li ser sekinî dîtin û ev wê xerabî jê çêbibin. Yanî ev xayeta wa dixwazin kurd li hevdû bixin û şerê navxweyî çêbibe. Ev encûman xwe ji va tişta diparêzê û xwestin û demeke dî munasib bêhtir va çalakiya car dil dar bixê û wê ev neyêne rawestandin çi li Ewropa berdewam dikin û çi li Herêma Kurdistanê ne mesela xwepêşandan tenê ne. Yanî hewldana guhestina va kiryara ji hemû kesê ku xwedî biryar e û xwedî rol e çi civaka sivîl çi civaka navdewletî ev tişt digihine wan e û demê bê jî wê rawestandin çênebê li hundirê Kurdistana Sûrî weke îro çawa Girava birçîbûnê li bajarê Amûdê partiyayekî yek ji partiya encûmanê ev tişt kir, wê li deverê dî jî ev tişt neyê rawestandin ji ber ku ev girtî çê nabê bêne bimêne girtî yanî ji ber ku tev de ê serkirdeyê partiya Yekîtî û PDKSê ne û kewadir in û kesê çalakvan in ê bê guneh tiştek nekirine yanî. Belê. Belê mamosta hejmarek partiyên Rojavayê Kurdistanê Ku dibêjin em xeta sisiyan e, Partiya Wekû Hevbendiya Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, her wiha Partiya Pêşverû a Demokrata Kurd li Sûriyê heta niha ji bo van kiryara bêdeng in. Wekû daxuyaniyekî fermî bi navên partiyên wan nehatine derxistin. Hûn vê bêdengiya we çawa dibînin? Li hemberî va girtinê ku çêdibe. Ev cihê mixabiniyê ye. Heger ew xwe xwe îtîbar dikin ji tevgera siyasî kurdî, Gerek helwestek wa hebe beramberî çi kiryarê nebaş yanî ê dijî mirovayî dijî demokratî ew yanî ez bijim li wat vegerê bêhtir wextê dernaxin yanî dibêjin em. Hesabekî ji tevdemê û pêdê re dikin yanî ev mesela dema rejîm de jî tiştkî wilo hebû yanî partiyê partîna jê çalakî zû bi zû nedikirin ji ber ku hesabê rejîm dikirin. Îro jî ew tişt hene yanî mixabin bes gerek nebane. Belê mamosta niha girtiyên we wekû Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li ku derê ne hûn dizanin rewşa we çi ye? Çi zanyarî li cem we hene li ser wan? Bi rastî dema pêşî de wa rojê pêşî ku hineka greva birçîbûnê kiribûn yanî weka ê tensîqiya Şêx Meşûq Mizgîn û hevalê wî ne û hate gotin jî rewşa hevalê me endamê Komîteya Navendî Abdullah Gedo ne baş e di we girtina wa rojê pêşî de. Wekî dî ti xeber ji me re nehatiye. Niha malûmatê me yê dawî Dibêjin li gor hinek jêderê ji hundirûyê hepsa Çirkîn ya Rojavayê Qamişlo dibêjin gerek li wir bin yanî. Belê. Belê mamosta çend girtiyekî we hatine hatine serbestberdan yê ku nexweşiya dil bi ji ber nexweşiyê hatiye serbestberdan piştî wê emeliyat dikin yê ku çavê wî kor bûbûn hûn ser vê yekê çi dibêjin wek encûmen Bi rastî evna cihê cihê daxê ye yanî wextê ku Xelkê naberdin illa tiştekî weke dibêjê sedemek xurt hebe. Weke ê min wextê ez berdam ku ji bo yê hevalê te terê ser gor nayîna. Ev êdî jî nexweşî li cem wan e. Tiştine awarte ne yanî gerek ev tişt nebane. Gerek teamulek însanî kiribane. Çimkî ew xwe dikine desthilatdar û dibêjin em demokratî ne û em civaka navdewletî dixwazin me qebûl bike û em dostê Amerîka ne. Lê ka ka demokratiya we? Ev bi rastî roya reş dike wextê tên çavsoriyê li ser miletê xwe gelê xwe dikin. Belê hûn wekû Partiya Yekîtî Kurd li Sûriya hûn wekû mekteba siyasî ya Partiya Yekîtî hûn seredana Herêma Kurdistanê dikin. We çend partiyên Kurdistanî li Herêma Kurdistanê dîtine? We li ser va kiryara çi ji wan re got? Ew a çi ji we re got? Bi rastî ev hatina me li Kurdistanê ji bo dîtina we partiya Lê vexwendinek hebû ji aliyê Mekteba Siyasî Demokratî Kurdistanê Iraq. Em hatin me hevdû dît weke du partiyê birader, du partiyê serbixwe, du partiyê ku projeya netewî kurdî wa digihêne hevdû. Me xwest ev têkiliyê me bibine nitaqekî ser mistewa komîteyê navendî û mekteb siyasî û bêne yanî resmiyet ji war çêbibê. Û em li ser hemû rewşa hatine guftûgo me kir hundirûyê Kurdistana Sûrî û rewşa encûmanê û rewşa derve çalakî şopandina mesela danûstandina Cinêvê ew ne em li ser her tiştê sekinîn û heta li ser rewşa penaberê Kurdistana Sûrî li Herêma Kurdistanê û mesailê sînor û astengiyê ku çêdibin. Belê li ser van kiryaran. Li ser van kiryaran bi rastî ew jî hate guftûgokirin. Me çi rexê ku me ew dît me ji nav peyvê de ev kiryarê xirab ê ku dibine sedema ku miletê me bêhtir koçber dibe û neçar dibe ev me dît ji erkê hemû partiyê Kurdistanî ku dengê xwe bilind bikin. Bêjin na ji va kiryarê şaş ê go yekrêziya Kurda xira dikin ê go kêfa dijmin li miletê Kurd tên. Belê ji bilî Partiya Demokrata Kurdistana Iraqê we kê dît? Me bi rastî me nûnertiya Encûmena Niştîmanî li Hewlêrê dît. Me ofîsa elaqata ya PDKS'ê dît. Me Doktor Hemîd Derbendî dît. Me Partiya Azadiya Kurdistan ya Bakur me dît, me du partiyê Kurdistana Rohilat ya Îranê me dîtin bi navê Partiya Demokratî Kurdistan û me Yekgirtûa Îslamî jî dît. Belê mamosta li ser vê yekê van partiya nerîna wa li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê çi bû? Çi ji we re gotin? Bi rastî ew jî yanî cihê mixabiniyê bû li cem wa. Gotin ev yanî yanî sedem çi bê çê nabê qedexekirina çalakiyê siyasî û tunekirina partiyê encûmanê ê ku bi dehê sala li ber xwe dana û pirsgirêka kurdî parastina û hiştina ku miletê me bimêne li welat û pirsgirêka xwe ji bîr neke. Gotin em va tişta tev de dibînin. Ne di cihê xwe de ne û em ê dengê xwe bigihînin. Belê mamosta em ê herin navberekê û em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navberek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja carek dî dem baş, car dê min mamosta Hesen Salih cêgirê sekreterê Partiya Yekîtî Kurd li Sûriya vedigerin. Mamosta car dî tu bi xêr hatî stûdyoya RK. Spas, sax bê. Ez dixwazim her mijarek dî niha dewletên dostê Sûriyê li Londonê dicivin, opozisyona Sûriyê li wê derê amade ye. Çi nerîna we li ser vê civînê heye, hûn çi dixwazin li ser bêjin? Bi rastî belga dawî ya Desteya Danûstandinê li Cinêvê li Riyadê li Erebistana Siûdî rûniştin berî çendekî û li ser ser nerînê xwe ji bo pêşeroja Sûrî û îro jî wê vê tiştî bêjin ji dewletê dostê şoreşa Sûrî. Ev bi rastî rewşek giring e gelekî. Nexasim ku nûnerê me amade bû Doktor Ebdulhekîm Beşar lê ewî fişarê ku kirin li ser wa kesê rûniştibûn derket ew belge ne li gor nerîn û daxwazê Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Belê çi di wê çi xalên wê belgeyê ne li gorî nerîna we bû? Encûmenê got wextê ku hûn mikur newên li mafê miletê Kurd, teban di navbêna me û hemahengiya Sûrî belgek heye dibêje mikurbûn li ser mafê miletê Kurd ke milet yanî mafê wî netewî divê destûr bê nivîsandin destûra Sûrî nû de û divê îtîraf bibe bi pirsgirêka Kurdî li Sûrî wek pirsgirêkek giring bi hacetê çareserkirinê ye û ev zulm û zordestiya ku li ser miletê Kurd divê ev rabe yanî meşarîa şovînî, unsurî, zinara erebî û xeyrî wê divê rabin lê mixabin Ev tişt weke tê xuyakirin di vê belgeya Riyad ya anha de ya ku wê pêşî dostê Sûrî dostê şoreşa Sûrî bikin gelekî kêm hatiye tê de. Em encûman ne razî ye û nerîna xwe şiyand ji Riyad Hicab û dewletê xwedî biryar û çi kesê me'nî vî mewdû'ê Sûrî ji war da xuyakirin û êma ev tiştê we nivîsiye Em napejirînin. Belê çi xal hebûn ku hûn bêhtir jê nerazî? Xalê ku nerazî ne jê gotina ev mesela hûn dibêjin Sûrî parçeke ji welatê Ereb e. Ev didê xuyakirin ku hûn îtîrafê nakir bi hebûna netew nedî. Ev tecahul e. Ya dî jî meselen hûn hûn dibêjin lamerkeziya îdarî yanî lamerkeziya îdarî manaya ne û tişkî qebûl nakin xeyrî Ew rengê ku rejîm bi xwe dimeşand ê dibêjine îdara mehelî. Ji alîkî dî ve jî dibêjin û lê vegera me yî çandî û weke dibêjê kulturî ser mesela misilmaniyê û urûbetê ye. Ev jî dûrî waqi'e ne yanî. Ji ber ku gelek netew heye di Sûrî de, miletê kurd e, miletê ereb e, miletê aşûrî, seryanî, xeyrî wa jî hene. Ev tev de jî turasekî we heye, nerînê we cida hene. Ev tev de şirîkê ew lêvegera Sûriya nû ye. Ne rexek tenê bi nav bikin ereb. Wextê bêjin bê kurd jî ber hene û xeyrî kurda jî ev meqbûl e. Em vê rengê nayê qebûlkirin. Ya ya hê xirabtir ino tiştê ser kurda Yanî gelekî kêm e. Ême em dixwazin ew tiştê ku kurda ku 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 nebêje ino miletekî kurd ser erda xwe heye û hiqûqê wî li gor muwasîqê dolî çareser bê, em qebûl nakin kêmî. Kêfî kêmî vêna bêjin bê hiqûqê qewmî û seqafî gotin amî bê bingeh nayê qebûlkirin ji bo wilo ku di nama encûmanê de ji va kesê ku me gotî Gotiye em napejirên, em nemanîne pê, em îltîzamê pê nakin madam îtîraf heqê me nebûye wek ku me dixwest. Wê heger hûn nêzîk guhertinê çênekin li gor berjewendiyê miletê Kurd wê nerîneke me hebe. Nerîna we çi ye? Ew nerîna ku hûn dixwazin hûn bijîn em wê nerînek dî hebe. Nerîn wextê bi rastî weke berê bimêne ez bêjim gerek bigihê dereca îhtîcacata li hundirûyê Kurdistana Sûrî û li derve jî û heta bigihê asta Te'lîqa endamtiyê jî. Belê mecal heye ku eger heye ku Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê xwe ji danûstandinên vekişêne? Na, wê xwe navekişêne. Belê. Lê wê gefa bidê eger ev rewşa miletê Kurd neyê behskirin. Yanî dema bê de divê em bêjin tiştkî madem tê tune ye hebûna me jî gerek tê tune bê. Lê wê dema pêşî wê nekişandin bê. Belê em were ser mijarek dî beriya demekî 24 ê meha borî Tirkî derbasî bajarê Cerablusê bû li ger hin grûpên Artêşa Azad a Sûriyê we ev yek çawa dît? Niha Tirkî dixwaze derbasî bajarê Babê jî bibe. Hûn vê daxwaza Tirkî çawa dibînin? Tiştê ku em ji Tirkî jê aciz dibin ew mesela ku bi hinceta DAIŞ xwe derbas dike. Çima berî hingî DAIŞ ser sînorê bû derbas nedibû. Anha ji ber ku tuhmeta derdixê bi navê PYD û pkk dibêje li bakurê Sûrî em qebûl nakin kiyanek Kurdî çêbê parçekirinê dixwazin. Tevî ku PYD û hevalbendê xwe nabêjin ev vî çî dixwazin bes armanca Tirkî ji va kiryara ku dijî mafê miletê Kurd ê ku cîranê wî ye yanî bedêla ku Tirkî li hundirûyê xwe li Kurdistana Bakur mesela Kurdî çareser bike bi rengekî aştiyane û bêje jî Kurd li ku dirê bin gerek bikine mafê xwe tê dibêje ez qebûl nakim kiyanekî Kurdî çêbe. Ev rastî cihê nerazîbûne ye û ev tê netîce, encama tefahuma Tirkî bi Rûsya re û bi Îranê re û di hundirû de jî rejîma Sûrî. Ev netîcek ji guhertina va helwesta bû. Lê beramberî em dibêjin gerek PYD li xwe vegerahebe, gotibe ez ne destekim destê xelkê de ku xortê me şehîd herin bê bê sûde, em gerek li hevdû vegerin, PYD gerek bêjê ez şaş bûme, gerek ez dev ji va kirêrê xerab dijî miletê xwe berdim, divê ez vegerime projeya netewî kurdî ya ku ew me tev de digihîne hevdû. Belê mamosta helwesta we wekû Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li ser vê yekê çi ye? Hûn wekû Encumen derbasbûna Tirkiyê hûn çawa dibînin? Em dibînin Belê. Ew destêwerdan bi hewceyî biryarek navdewletî ye. Belê. Û ev biryara navdewletî tune çê nebûye. Ne ne Umumul Mutehîde û ne Tehalifa Duwelî ev tişt biryar pê nedaye. Belê mamoste te niha te got rêkeftinek Tirkî, Emrîkî, Rûsî her wiha rejîma Sûrî jî heye ku Tirkî derbasî wê deverê bibe. Hûn wekû Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê yan jî wekû PYD çima ji ber çi heta niha girtiyên we di zindanê wê de ne, gerek e ku we jê bê xwestin ku va girtiya berde wekû Kurd tiştekî ji bo Rojavayê Kurdistanê bike? Ev ji erkê wa ye yanî heger li xwe vegerin li Kurdayê eger li usûlê xwe yê Kurdî vegerin gerek va tişta bi serê miletê xwe newên û gerek ebretê bigirin ji bûyera Hesekê ya ku ew rejîm bi hev ketin û rejîm teyare istixdam kirin û ya û mesela ku anha wa divegerên piştî rizgarkirina Minbicê bi tişkî we di Minc bide tenê berê we bidine Reqayê. Ev bi rastî ne ji berjewendiyê miletê Kurd e û çênabe ku Kurdê xwe em xwîna we birjên di ber ne berjewendiyê miletê Kurd anî. Heger em bixwazin rizgarkirina deverê Sûrî dî jî divê şert û mercê me hebin, Kurd tev der ser hev bin, pêşî berevaniyê di ber deverê xwe de bikin, dûv re heger dever nedî hebin, Belê ew şert û merc çi ne? Ew şert û merc divê di berjewendiyê miletê Kurd de bê ew tişt. Yanî weke niha Kurdistana Iraqê dibêje wextê ku Mûsil çê em rizgar bikin divê şert û mercê me hebin, dever ne ku Heqê miletê Kurd ku referandomekê çêbike ser çarenivîsa xwe yî dema bê yanî. Belê li Rojavayê Kurdistanê ew şert û merc nayên dayîn bi gotin bi nerîna te? Wextê ku Kurd ne li ser hev in, wextê ku PYD dijîtiya Encûmena Niştîmanî û Tevgera Siyasî dike ev ne warid e yanî. Lê weke dibêje cihê hêviyê her kesê miletê Kurd in tevr ku xirabiya dikin jî bes her kes dibêje wê kengî evna vegerin bi heşê xwe werin vegerina hembêza Kurdayetiya xwe. Belê mamosta eger axaftinek te dawî hebe dixwaze tiştekî bêje. Ez dibêjim miletê Kurd di vê dema hestiyar piştî sed salî ji peymana Sykes-Pîko em bê behr namênin. Berjewendiyê dewletê mezin weke Amerîka û xeyrî wê dewletê Rojava wê ti carî nehêlin Kurd weke berî sed salî serî we bê. Nexasim ku mêrxasiya ku şervanê Kurda kirin û pêşmerge dersek dane DAIŞ û Kurd çavsoriyê li ti neteweyên dora xwe nakin û weke dibêjî azadîxwaz in û demokratiyetê û şaristaniyê bêhtir qebûl dikin wê rolek aramî û pêşxistinê di Şerqil Ewsat de çêbikin ji bo wilo ev miletê Kurd. Ji îro pê de em karin bêjin ku miletê Kurd bi dost û bi xelk û dost e û mafê wî, pirsgirêka wî nema dimirê. Belê gelek spas Mamosta Hesen Salih cêgirê Sekreterê Partiya Yekêtî Kurd li Sûriya îro mêvanê Stûdyoya Arkê bû gelek spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Erşad bin.